Ji ber nebûna gazê li deverên çiyayî wekû qaza Amêdiyê hewlatî neçar bûne li şûngirekê dî bigeriyên ku zivistana xwe pê germ bikin ew jî dar in. Lê di heman dem de ji ber qedexekirina wan hewlatî bêzar dibin û dibêjin, Eger gaz nebît û dar jî qedexe bin dê çawa zivistana xwe derbas kein. Nef'ala me eva pahîzê hêviya bermîlekê gazê henûnde ku bi xwe dorê tîne sibê dorê donê ew jî xilas. Ama bi xwe ma çor pênc pîke min tîne xilas bîn. Hemî têra du sê rojê dî nemane û tangovî ne neşên bi xwe biçînê. Bar bike dû ew pisomê min were bû min çêke do bike me sopê enûyê nesoxe feqîrê neşet xwe biçîte dorê sopê jî û gazî nema he nef'ala me bî ecêbî rastî. Gaz nîne. Dor memnû in. Kehreb jî ev kehrebe ev hing bînin her kehreb nîne. Erê bo şev xelke çi biketin. Her doro te girin. Bo hiropitirî çûye doro. Kesê jî dilî nîne ev doro li xwe bikete balo li mola xwe bikete dîkêl û yani gelek nexweş e. Kesê pê rozî nîne keyfa dilê xwe kes naçe doro. Ev ji binê guhê xwe çine doro. Yani ji mecbûriya xwe yeke ji mecbûrî ne kesek naçe doro rastî. Serokê Lijna Sûtemeniyê li Civata Parêzgeha Duhokê derbarê gileya xelkî ji nebûna gazê wiha dibêje. Ev rûke li Encûmenê Parêzgeha Duhokê me gotî da ku eger îhtîmala ev ev mesele texîr bibit yan eslen hima nebitin ev ku ev bilêta reqem du em li gel kertê taybet û kompaniyê dixwe evêt bazirganî evêt kertê taybet rûniştine xwarê me destpêşxeriyek kir û ew ji li dûv destpêşxeriya me hatin. Soz daye ku her nahiyekê yan her şaroçkeyekê çiyayî bitin, dûr bitin, amade ne bes bi şertekî cihek bo wan bête destnîşankirin bi tankera gazê bigehînê bi se'ra 400 a yanî bi rimî li bi heştê ya, 80 hezar a. Nebûna gazê bazarê dara germ kiriye li devera Amêdiyê ji ber zivistana wê ya dijwar. Barê telektireka dara nêzîkî 300 hezara dihête firotin û pîkemeka dara jî ji 100,000 dînara kêmtir nîne. Heyva duya û hêşta befirbariyên li qaza Amêdiyê berdewam dibarîtin. Xelk jî dibêjin ji nebûna gazê neçarîn biçîne dara ta ku bişên xwe li ber sermayê bigirîn. Nîhat Ulemarî NRT, qaza Amêdiyê.